Parlamenteri HDP İstanbul'e sırrı süre önder ku haftaya bori bi parlamentera serbixoya Ahmedê Leyla Zana re li greva İmraliye birêberê PKK Abdullah Öcalan re hev dîtin pêkanîn nirxandinên Öcalan ên têkildarî hilbijartina Serokkomariyê bi dîhaya re parve kir. Öyle bir seçim dönemi ki bu. Parlamenteri HDP İstanbul'e sırrı süre önder Diyarbakır'da hevdîtina Öcalan re kirinde Öcalan têkildarî hilbijartina Serokkomariyê nirxandina di rêya ji bo aştiyê diçe de dê wesfekê referandumekî dîrokî pêkbîne kir. Önderanî ziman ku Öcalan asta kampanyayê tê meşandin gelek bi qîmet dibîne û Öcalan wiha gotiye. Di serî de HDP û BDP hemû saziyên me divê ji bo kampanyayê bêtir berfireh bikin û bi wê uslûbê bi hemû derdorên tên tepsandin nasname, bawerî û ketkaran hembêz bikin piştgiriyê bidin kampanyaya Selahattin Bek. Di rêya ji bo aştiyê diçe de dê wesfekê referandumekê dîrokî pêkbîne. Ez ji hemû hevalên tevkariyê didin kampanyayê piştgiriyê didin û di xebatan kampanyayê de cê digirin silav dikim û serkeftinê dixwazim. Önder anî ziman ku Öcalan got ku kampanya hilbijartiyê ya tê meşandin dê bi awayekî fiîlî benda hilbijartinê ya ji sedî 10 pêk tê tasfiye bike û divê bi vî hişmendiyê kampanyayê bêmeşandin. Bir şeydir ki hepimize hayatı. Önder bilêv kir ku ji ber vê yekê Öcalan got divê kampanya meşandina kampanyayê bi ziman û nêzîkatiyekê hembêzkirin û berfirehkirinê pêkbîn gelek girîng dibe. Bu halkların gündemine getir.